Slav gelî hevalan. Em ê îro qala nexweşiya Parkinsonê bikin. Ka em binêrin Parkinson çi ye? Di hin beşên mejiyê mirovan de ciyên dopamîn çê dikin hene. Dema di van ciyan de ziyanek pêk tê û şanikên vir wek berê nikarin dopamîn çê bikin, encamê de ji ber kêmasiya dopamînê nexweşiya Parkinsonê derdikeve. Di mejiyê mirovan de ew şanikên dopamîn çê dikin ji xeynî vê karê kontrolkirin, aheng û herikbariya lepitandinê jî berpirsiyarin. Ji ber vê yekê semptoma Parkinsonê a herî girîng tengkerîbûna lepitandinê ye. Di nexweşên Parkinsonê de ji bilî tengkerîbûna lepitandinê hin gazinên din jî tên dîtin. Vexuyanên Parkinsonê çi ne? Nexweşiya Parkinsonê bi giştî hêdî derkeva holê û vexuyanên wê yên li ser laş gelemperî asîmetrîk in. Gav bi gav nexweşî pêş vediçe û vexuyanên han ên Parkinsonê derdikevin. Nexweşiya Parkinsonê bersiv dide dermanên dopamînerjîk. Ji ber vê di başkirina Parkinsonê de dermanên ji dopamînê pêk tên xebitandin. Lê ji ber ku dopamîn nikare derbasî mejî bibe, şûna wê levodopa tê xebitandin. Levodopa piştî derbasî mejî dibe di zivera dopamînê û ciyê digire. Ji bo Parkinsonê faktörên rîskî çi ne? Bandora Parkinsonê li ser jiyana rojane çawa ye? Mirov çawa dikare jiyana nexweşan hêsantir bike? Ji bo nexweşên nikarin bixwînin, hûn dikarin alfabeya peyv û wêneyan bikarbînin. Ji bo ton û leza axaftinê baştir be, pratikên axaftinê û duhatîkirina straneke vekirî bi wan bidin kirin. Ji bo vexwarina pîpet bikarbînin. Xalîçe û tiştên din ên raxistî ji holê rakin, da ku dema meşê ji wan re nebin astengî. Şîmikên deriyan rakin. Em hatin dawiyê hevalno. Ez bawerim hûn êdî dizanin ev Parkinson çi ye. Heta demeke din xwe baş binêrin.